Êvar baş bîneran, êvar baş bînerên taybetên bernamê Êvara Badînan. Ez gelek xweşhal im ku her demê ez Dilovan Hesen bihême xizmeta we ji bo pêşkêşkirina bernameyekê we yê rojane bernamê Êvara Badînan. Hêjayan bo vê xelekê ku em dê danûstandinê derbarey edebiyata kurdî, roman, weko nimûne, digel du mêvanên berêz kein ku tê de dê amaje pê çendê te dan ku roman çi ye? Gelo roman kiça bajêr e lê civakê kurdî bûye bajêr? Dîsan çend di nava civakê kurdî de roman hatiye qebîlkirin û bûye diyarde di jiyana rojane de? Karakter yan jî qaremanên romanê ji kî ve têne wergirtin? Aye çi heqîqet û waqîyet bo heye dîsan çi aşopiyet bo heye û çendîn tewerên dîn di romanê de hêne behskirin. Dîsan em dê behsê wê çendî jî kin ku vekolîn taybet jî niha li Kurdistanê di çi ast de ye. Vekolîna edebiyatê, vekolîna rexneyê, roman, saziyên rewşenbîrî çend giringiyê edebiyatê û vekolînê din niha li pertoxanên kurdî lêkolîn çi rewş de ye. Bo bersivdana van pirsyaran û mijarên bihêne arastekirin, me mêvandarê du berêzan Omê Seyvan, romanivîs, hem jî xwendkarê masterê di biyavê romanê de kiriye. Dîsan Dilêr Dawid Fetah xwendkarê masterê di biyavê ziman û çanda kurdî de. Mamosta em xêr bên. Spas, spas. Mamosta wekû diyar edebiyata kurdî roman wekû nimûne. Cenabê te bawerim beriya çendekê romanek pêşkêşî xwendevanê kiriye. Pîroz e destpêkê. Gelek spas, sağ ol. Dîsan jî tu biyavê romanê de xwendkarê masterê yê bawerim Bakurê Kurdistanê. Belê. Dîsan jî kak Dilêr xwendkarê masterê di biyavê ziman û çanda kurdî de, ziman û kulturê kurdî de. Ku ev dê du mijarên serekî bin, taybet jî em ê amajê bi ser romanê din. Belê. Heger em pirsakê ji cenabê te dest pê bikin, destpêka babetî em bo bînerê Badînan sat bidin diyarkirin roman çi ye? Belê mamosta gelek spas. Pêşekî ez spasiya we dikim û destxweşî stafê karî dikim ku bo encamdana vî bernameyê bi taybetî televizyona Badînan. Bi rastî roman çi ye? Yanî pirseke di dîrokê de hatiye gotin û heya niha jî ev pirs maye bê bersiv. Ji ber ku roman girêdaye bi jiyana mirovî ve û roj bi rojê di wara rûpêşkeftinê de ye. Lê weke weke zarav weke têgeh roman Janrekê edebî ye û li hinek caran jî li dev gelek rexnegiran ku serbexweya xwe ji edebiyatê wergirtiye. Lê belê weke peydabûna wê bo yekem car weke janrê edebî hatiye naskirin, ew jî bo sedsala hevdan vedigerit û bo yekem car ku ev ev janre li li Îspanya li ser destê Cervantesî sala 1600 û 1606ê ku ew jî bi navê Don Kîşot. Lê piştî hingê ev janre hêdî hêdî berbelav bûye û li Îngiltera li sedê sedê hejdê li ser destê Richardson û Fieldingî û Daniel Defoe. Hêdî hêdî ev dîsa ve ji ber ku roman girêdaye bi jiyana mirovî û bi takekesiya mirovî ve roj bi roj di pêşveçûnê de ye. Li sedê nozdê ev têgeh, ev çemkehe li ser piyan rawestaye û romanivîsên mezin ên dîrokî peyda bûne û Heta sedê bîstê romana nû derketiye. Roman bi xwe weke weke têgeh roman gelek dibêjin roman çîrokeke dirêj e lê dîtina min çîrok û roman du babetên jî cuda ne. Mamosta me amaje pê çend didin lê tête gotin jî roman kiça bajêran Belê. heman dem de çîrok kurê gundan e. Erê. Aye roman kiça bajêran bid ku wate te amaje bida salên 1600 sedê hevdê derketiye. Belê. Romana eger em behsê civakê kurdî bikin, aya civakê kurdî bi rastî jî gehişte astê bajêrîbûnê wekû Rojava ku heta kiça bajêran bête pêşwazîkirin? Ji xwe ji ber ku me got roman girêdaye bi jiyana mirovî û wekî dibêjin roman di civaka pêşesazî de serhildaye û civaka modern de. Eger em bên barawird bikin digel evî hunerî ji ber ku em neşên bigihin çi encaman ji ber ku Roman bi xwe bi saya serê xwe hunerekî rojavayî ye, di cergê rojava de serhildaye. Lê eger em bên romanê bi kulturê kurdî ve bigirêdin, helbet gelek bajêrên me di demekê de bajêr bûne niha bûne gund. Ez neşêm yanî çi biryara ser wê çend in gelo ka em civaka bajêrê me gund e yan bajêr e ji ber ku ew bû Bo pisyar bo lêkolerên civaknasî. Lê belê heta radeyekê jî em çên bêjin eger em wî çavî berê xwe bidinê ku roman. Roman di bajîrê bûne. Heya niha civaka Kurdî yanî lengiyek û siqeteyek mezin di vî di vî pênasê de heye. Belê kak Dilêr eger em çin ser taybetmendiya cenabê te em behsê vekolînê bikin hema her destpêkê û ta dawiyê gazinde tête kirin. Vekolîn û rexne û biyavên zanistî li pertûkxanên Kurdî gelek kêm e. Niha jî tu biçe pertûkxanên me yê Kurdî heger tu sed pertûkên bo nimûne yanî wek rêjeke îhtîmalî tu sed pertûkên hozana bibînî dibe tu 20 pertûkê vekolînê nebînî. Ev e bo çi vedigerin? Belê destpêkê êvariya we û êvariya bînerên Badînan saet baş be. Destpêkê carê vekolîn çi ye? Yanî vekolîn bi rastî jî helkolîn e di hindek biyavên taybet de. Taybet em dibêjin taybetmendiya me di barê edebiyatê de ye. Mixabin li Herêma Kurdistanê taradeyekî mezin vekolîn hatiye sinordarkirin di çarçovê zankoyê de. Yanî her zankoyek di çarçovê xwe de vekolînê dike. Yanî dema pertûkekî em dibînin li ser vekolînek bîtin li ser her babetekî êkser hizra me bi hûndê diçe ku ev e xwendkarê zankoyê ye. Li vêrê ev e nabîte me ji ber ku vekolîn wekî dibêjin bizaveka hizriye li ser her berhemekî edebî. Bo nimûne em bêjîn roman. Erê gelo çawa dê roman pêş kevît? Bo nimûne em bêjîn şi'r. Şi'r dê çawa pêş kevît? Ekîd ev e jî bi rêka van vekolîna û bi rêka rexnegiran pêş dikevin. Bo nimûne em edebiyata Rosî bikîn nimûne ku li ser destê Baxtin û çendîn vekolerên weke George Lukácsî û Lucian Goldmanî çendîn vekolînên baş li ser berhemên mîna Dostoyevskî û Leo Tolstoy hatine kirin û berhemê wan weke şakar bo cîhanê dane niyasîn. Lê mixabin li dev civaka kurdî ta radeyekî kêm girîngî bi vekolînê tête dan. Ekîd evê jî fakterê di xwe de hebûne gelek cara sistiyên civakî, sistiyên aborî û sistiyên siyasî wekî diye ku ev valahiye di nava vekolînên kurdî de peyda bibîtin. Belê kak Dilêr, roman wek mamaje pêda kiça bajaran domayî janrê edebiyê gelek pêşkeftî, gelek xwedan xelfiyeka merîfî û edebî. Belê. Teman dem de roman niha gelek ji boçûna bêjin romana kurdî heye. Belê. Lê teman dem de vekolîn temenê wê destpêkirina ji romanê kevintir e. Her destpêka hebûna Ne bi tenê edebiyat belku mirovî jiyana rojane pêtivî vekolîne. Belê ekîd. Boçî vekolîn wekî me jê bide bi tenê sansorê zankoyê de maye hesrandî. Xwedê mamosta pitir ew dê bo sîstemê perwerdeyiyê te vegerandin ka ew sîstemê tê te danan çawa li dîv pere wê programî dê te kirin. Ev e jî vê rastî pêdivî reformekî ye ev çende di çarçovê zankoyê de derkevîtin yanî Pile êk yanî nuke em bibînîn ev pertûkê têne çapkirin li layê dam û dezgehên bêjîn çap û belavkirinê ve hemû ew kes in îlle master hebît an doktora hebît an jî pisporiyeka mezin di biyavê xwe de hebîtin. Ev e jî ekîd bû wan bû sîstemî dizivirîtin. Baş e perwerde perwerdê ev behsê derçûya bikin xwedan bawername. Lê niha gelek nivêser hene dibit ku gelek şiwan nivêser vê dihokê hene bawername tosa bilind nîne. Belê ekîd. Lê dibe dest bi vekolîna kir bin wek vekoler têne niyasî. Teman dem de kesên ku derçûyî vekolînê nakin. Belê. Yani ev e ne hevdijiyeke sîstemê perwerde eleqe bi nivîserî ve heye. Ekîd ev e hevdijiyeke bes mamosta kem tiştekî dî jî bînîn yanî ew ê zankoyê derçîtin ekîd ew tiştê bi xwe tiştekê madî bi dest bêxîtin. Belê ew ê dîtir ew ê bêjîn bo nimûne ne derçûyê çi zanîngehên akademî ye. Çi pişt belkî dibêjin palpiştiyeka madî bo wî nayête kirin. Ji ber ku ew mecbûr e bi karên dî jiyanê ve xerîk bibîtin, valahî wî nemînîtin ew bi şêr dahênanê biket. Yanî li vê rê pileyek mamosta em bibêjin palpiştiya aborî nîne. Yanî em şên bêjin vekolîn Belê. zehmettir e, têr masreftir e ji ber hindê Ekîd, ekîd, belê, belê. Gelek cara dema tu lêkolînekê dikey çêdibî tu neçar bî biçiye gelek bajêran. De tu lêkolînekê dikey çêdibîtin te gelek jêder nebin tu biçî li jêdera bigerî biçiye gelek ciha. Heta yanî lêkolînê taybetmendiyên xwe cidayê teyên her berhemekî edebî. Rolê yani niha gelek sendîk senterên vekolînê peyda bûne çi di zankoya bin çi peymangeha bin çi di saziyê rewşenbîrî de. Rolê wan senteran çi ye? Rolê saziyên rewşenbîrî? Mamosta ekîd evana rolekî baş dîtiye belê me amaje jî pê kir yanî gelek cara qeyranên siyasî, qeyranên aborî bandoreka mezin li ser van Saziyan hiştiye ku gelek cara sistî û xavî bikefte di ber yanî wekî dibêjin karê wan de. Evî jî gelek bandara xwe dibînîtin. Belê kak Omêd, eger em dîsa bi zevirna romanê ku êk ji tewerên serekê bername ye. Tête gotin gelek cara rûydanê nava romanê her çendekî ça bajêran e. Nimûne jî gelek nivîserêt kurdî te Stockholmê çi dît bêje navekî hevçerx e Ewropî dîsan berçavkên cadû ku ku naveroka wê rojavayî ye. Bi teman dem de ev romane navên Ewropî, civakekê Ewropî lê nivîserekê kurd, xwendevanekê kurd. Ev e yanî ev muadele çawa dête berê kê xistin? Mamosta di di hilbijartina babetî de nivîskar azad e ka çi binivîse. Belê. Em neşin girtî romanê bi pênaseyeka giştgîr an jî sinordar vegîrin an ku em bêjin roman bi tenê girêdayî ye wî bajêrî ve wî kulturî ve. Nivîskar azad e di hilbijartina babetê xwe de û bi taybetî ev e mijara cihî ye. Ev yek ji teknîkê romanê ye. Gelo ew cihê romannivîs hilbijêrit Kî cih e? Ekîd yanî eger cih li Kurdistanê bin, ew kelûpel û mewadên wî yên ku binyatê avakirina romanayê de cuda bin, heger cih li Swêd bin. Ev e li gorey serbor û û peyama nivîskarê dimînit ew navên ku te amaje pê kirî yek ji wan nimûne mîne. Belê yek ji wan nava ku te Stockholmê çi diye bêje, nivîskarê romannivîsê viya ye civaka Swêdî û civaka xwe ya Kurdî û gundewarî Li hember êk berawird bikit û û bêhtir girîngî daye rabirdûyê karakterî, rabirdûyê qehremanî ve ka çi jîngeh de mezin bûye û ew jîngehê tê de mezin bûye encama bi xwe wî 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 cihî kulturekî cuda her weke bêkes ku di di Swêdê de kurdek û tûşî gelek girifta dibit û tûşî gelek arîşeyên kulturî û rewiştî dibit û li gel rabirdûyê wî û jîngeha wî naguncet. Ev ê watayê nadit ku nivîskar divêt îleh derbirînêş sedased derbirînêş waqeyê xwe bikit, belku tişêt du waqeha li gelek berawird bikit. Ewa te gotî jik berçavka cadûyî jik nivîskarê wê romanê bo xwe mîtodek û şêwazekî taybetê heyî dariştina romana xwe de. Ewî divêt du cîhana li hember êk berawird bikit û encama bi xwendevanî pêşkêş bikit. Aya ev e xaleke herî pozîtîf e ku erkê nivîserî ye, nivîserê zîrek wek me amaje pa nava de şiyayê vê çendê bikin. Belê. Lê xwendevanê kurd xwe tê de dibîne? Xwendevanê kurd Çi jê jê wergirin ku êk jî mercên sereke edebiyatê. Ev romanên me behs kirîn helbet çêjekî mezin tê de ji ber ku karakterê wan kurd in. Ji xwe ge karakteriya mirovî kurd bit, kesatiya mirovî kurd bit, mirov li kîş navçeyê kîş keşiwerî bit, Mirov dixwe kesatiya wî de bit ji ber ku ew alafên pêkhata kesatiya wî û ya xwendevanî pêk ve girêdayî ne ji ber ku di jîngehekê de û di di bazineyekê cografî de mezin bûyne û. Belê kak Umîd ez barim peywendiyek serhêle. Kak Mihemed kerem ke. Belê kak Mihemed. Kak Mihemed ji Şeqlawe eger dengê min bigihet em guhdar in. Baş û berêzim. Sax bî selamet bî kak Mihemed. Kerem ke. Welahi bi xêr hatî her du mîwaneket dekeyn. Spas navê wan. Welahi ême pêman xweş e romanek li ser wez'î Kurdistan romanek li ser wez'î Kurdistan binûsin ke li newetûyekewە ئەو پەڕلەمانی کوردستان بووە حکومەت بووە بۆی بۆی جیلی داهاتوو بزانن کە ئێمە کورد چی کردووە چی نەکردووە پێمان خۆشە ڕۆمانێک بنووسن لەسەر پەڕلەمان لەسەر سەرۆکی حکومەت لەسەر سەرۆکی هەرێم بزانن هەتا ئێستا چیان کردووە بۆ کورد بەس قات و قڕیان بۆ کورد کردووە هیچ قازانجێکیان بۆ کورد نەوە بەس خۆیان دەوڵەمەند کردووە زۆر مەمنونین. بەلێ کاک محەمەد ژێ شەقڵەوە گەلەک سوپاس کو تە پەیوەندی کری بێهێڤیێ ئەو پێشنیارە تە کری ئەگەر ببت ڕۆمان پێشا بهێتە وەرگرتن. بەلێ کاک ئومێد پتر بۆ تە تێتە ڤەگەرادن ئەڤ پرس بێشت هەر چەندە کاک محەمەد دبت تا ڕادەکیش بابەتی دیر کەر بت لێ هەگەر ئەمێ پرسێ بکەن خامێ کو ڕۆمان پێ تێتە نڤیسین چ خامێ؟ تەمان دەم دە ئەف واقعێ نهایێ کوردی کو ئەم دلێ کاک محەمەدی نێلش نۆتۆیکێ حەتا نها بتە خامەکی گەلەک باش بۆ نڤیسینە ڕۆمانێن گەلەک باش؟ بەلێ مامۆستا یەنی ڕۆمان هەر تشت شێت بت ڕۆمان. Lê ew tiştê ku bit roman ew li ser şêwazê romanivîsî çi ku romanivîs daîmen her her nivîskarek hebit her romanivîsekî hebit bi çavê xwe waqeî wêne diket ne ku bi çawaniya hey ji ber ku ke çawaniya hey hingî çarçovê romanivîsî derdikevit dikeve çarçovê mêjûnivîsî mêjûnivîsînê de helbet ji notoyekê heta niha Kenzek e ku romanivîs şêt bi dehan babeta, bi sedan babeta biket mijara romana xwe û li ser binivîsit û ji xwe çi xamekî xamê romanê azad nîne. Ji ber hindê janrekî edebî ye û heta niha negehiştiye qalibê xwe yê kamil tu roj bi roj di berdewamîbûn û wera rê de ye. Belê kak Dilêr em dê behsê wê çendê kin ku gelek cara gazinde tête kirin çunkî Kurda dîroka xwe nenivîsiye vekolîn ser rewşa xwe nekiriye xelkekî biyanî pêş wan venivîsiye wek wan viyay. Vekolerê Kurd edebiyat û nivîsa rewşenbîrê Kurd çi proje bo vê yekê heye lê piştî vê peywendiyê kak Ebdullah digel me de. Kak Ebdullah kerem ke. Elo êvar baş. Êvar baş serçava kak Ebdullah kerem ke. Xêr her du mêvanê te dikim. Spas sax bî kerem ke. Dest xweş ji tewra vir dikim helbet romanê. Belê. Min du pisyar hene. Belê. Pisyareke bo civakê me giştî girîngê bi xwendina romanê nade pêş rengekî. Belê. Û pisyar duêşê dema kesek romanê dinivîsî dino tê nava bazarî pirtûkxana. Erê bo çi ev kîtab ev pirtûke destpêkê ku tête dil û jê çavdêriya wesareta rewşenbîrî de zî tiştî bête nava bazarê. Yanî tu dibêjî bo çi partok ji jêr çavdîriya hikûmet û wezaretê de ne? Dema kesek pirtûkekê nivîsî li dor romanê mane. Belê. Ez ev pirtûke bi yekser hêta bi bazarê rasta xwe. Bê ku tişta wesareta rewşenbîrî vekolîn ser bide kirin ka ya naveroka vê pirtûkê çi ye? Belê kak Abdullah gelek spas bo pirsyarên te bi hêviya ku tu hêviya bersivê bimînî. Belê kak Dilêr me amaje pê da ku gazinda hat kirin me dîrok nenivîsî me vekolîn ser rewşê nekir biyanî ya pêş me venivîsî. Belê. Çi proje heye? Xwe mamosta ez xwe dibêjim nexwezikî nû miletî yê dîrokayî bi destê êkî biyanî bête nivîsandin. Ji xwe kurda jî di dîrokê de te dît miletekî bindest bûye yanî bi sadan çêdibît lêkolîn, bi sadan çêdibît berhemên edebî yên baş ji nav çûyne nehatîne wekî dibêjin afirandin. Ev e bo çi dizivirîtin wekî me gotî Kurdistan hatiye dagîrkirin jî lay zordara ve. Ev dîrok jî bi destê hindek rojhelatnasan hatiye nivîsandin. Bo nimûne em bêjin Alexander Japaw çendî rojhelatnasên dî vekolîn ser ew dê kiriye. Lewma bo vê yekê ez dibêjim gelek gelek girîng e yanî ku wekî dibêjin komeleyek yan jî komeka nivîskaran bi jêr migirtî bêjin serperiştiya hikûmetê yan jî dewletê bêne çêkirin çi ku em nûke bar bike bi sedan çêdibîtin destxet û destnivîs li Petersburgê di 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 Kitabxana de mayîne û kes çi nizane. Erê gelo em vê pirsiyarê jî bikîn. Ev ev dîroka niha li ser Kurda hatiye nivîsandin an jî ew vekolînê li ser edebiyata Kurdî hatine nivîsandin çi rast in, çi ne dirust in, çi şaşî tê de hene. Çunke mamostayekî me her li Bakurê Kurdistanê vekolînek kir li ser mêjûa edebiyata Kurdî. Got eke ez vê pertûkê bi Tirkî belav bikim çêdibîtin gelek gorankarî li ser tarîxa edebiyata Tirkî jî bête kirin. Lewma jî ez bînim ev tişt Tiştek pile êk pîroz e û tiştek pile du jî girîng e bêt kirin. Te amaje pê da ku nimûne te behsê Belê. Misteşriqa kir wekî Belê, dibêjin belê. geroka dîsa aya niha ku ku hemî alav yê teknolojî, alavên hatinûçûn hemî asan sanehîtir bûyne. Aliyê aborî, aliyê siyasî, aliyê civakî rewşa Kurda baştir bûye. Lê bo jî heta niha hevkare bi cidî nayête wergirtin. Belê ekîd vija pa xwe ve pirseka dê bijin pitir pirseka siyasî li pêş vê çendê bîtin. A gelo ka min girtî dewlet çend girîngiyê paşxana xwe ya hizirî didet, çend girîngiyê çanda xwe didet. Ekîd Kurdistan gelek pêş ketiye. Yanî em bijin elhamdulillah li herêmê li sala 1991 were heta niha yanî aborekê baş bo herêmê peyda bûye. Besê nerîna min ev tişt nehatiye kirin mixabin. Belê kak Omid ez bawer im kak Abdullah Şakirê pirsar kir ku boçî civakê Kurdî girîngî bi xwendinê ne lê pirsa duê jî ku bi rastî jî muhim bû. Lê ji pitiriya romanê têne derêxistin ez wisa tê geştim li jêr çavdîriya Wezareta Rewşenbîrî nîne yan jî li jinên pispor nînin. Gazinda wê çendîn ji tê tekirin ku ev berelayiyeke di sîstemê weşandina berheman de heye. Yanî her kesê rabû roman nivîsî, şiir nivîsî, çîrok nivîsî aya çi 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 merc hene ku roman bête belavkirin? Edebiyat giştî. Belê mamosta. Ew derbareyî xwendina romanê di civakê de her civakekê ye ku girîngiyê bi hizra kom bidit. Xwendin di nav wî civakî de qels e û proses nîne. Lê taybetî xwendina romanê ew civak romanê dixwînî ku girîngiyê bi hizra takekesî didin. Yanî roman avakirina Takekesekî ye ku beref azadîbûnê. Lê eger em bên civaka kurdî li beramber evî têrmî yan vî çemkî berawird bikin, helbet me heya me heta nûke neşiyaye em takekesekê an jî girîngî bi hizra takekesî din. Belku berovajî pitir hizra me hizra komî ye. Û derbarey bêsansoriya pertûkê ji xwe civaka me civakekî anarşîzm e û di gêleşokekê de dijît. Her tişt bê sansor dihêt nav bazarî û diçit û bê ku bê ku haya kesê jî hebe. Lê ev e bo çi zivirit mamosta? Ev e bo xemsariya wê siyasetê dizivirit ya ku desthilatê li deverê dikit, li herêmê dikit. Bo nimûne gelek roman yan gelek pirtûk hatine çapkirinê hem ji layê rênivîsê ve hem ji layê mîtoda zanistî ve berhemên çewt in. Wextê ev berhemê çewt kevin ber destê xwendevana, xwendevanî dê dê fêrî rûşenbîriyeka çewt kin û eger em em nimûnekî bînin li Tirkiya yanî li Tirkiya me hinde pirtûk ji herêmê me birin Bakur dema ku me dayîn ew cihê me me bes pê hey yanî gotin me we çawa şiya hîn vî berhemî ji gumrikê derbas kin ji ber ku ewa sansorê li ser nebî yanî berhem serbixwe hatî çapkirinê û ev ji tawanekî herî mezin e ji ber ku Ev miletê girîngiyê bi sansorê nedin, ew girîngiyê bi xweparastinê nadin ku neşên tiştê xwe parêzin. Wextê ku tişt neyê parastin, tevlîhevî çêbit û û civak tûşî lengiyek mezin bit. Belê kak Dilêr, em ê ta radeyekê pirsa wê arasteyê te bikin ku ku sansorê girîng bînî lê teman dem de berhemên kurdî bê sansor têne belavkirin. Vekolînê de hîn çend serwer yeke rawestiyane ku nimûne vekolîn pitir amaje bi rexnê jî did. Aya we şahîn rexna wê çendê bikin ku bo çî sansor kirin an pêdaçûn di berhema de demekê de nivîser di berhemê xwe de behsê mebadia û ê girtinê û yasayê dikir, serweriyê dikir. Teman dem de di weşana berhemê xwe de pêgiriyê pê nakir. We çend şevê pêşdav bikin. Xwe ekîd yanî vekolîn dema tête kirin ser berhemekê yanî rastiya wê wê wî tiştî tête diyarkirin ka nivîskarî viya ye çi bêjît viya ye çi pêşkêş biket. Ekîd yanî mixabin yanî di herêmê de wekî me amaje pê kirî Umîdî jî ev tişte nayête dîtin. Bo nimûneke em Sovyet keyne mînak ew berhemê hatine nivîsan heta yê kurdî bît yan jî yê çi ziman bîtin me dît gelek milet bin Îtîhada Sovyetî de hebûne. Belê sansureka mezin li ser wan berhemên edebî hebûye ku ew berhem ji di çarçoveyê komê de an jî dibêjin çarçoveyê komunîstê de dernekevin û di heman dem de jî dema vekolîn hatine kirin li ser wan berhema pêdivî ye ew vekoler ewan tişta dest biket yê ku xizmeta Parta Komûnîst an jî dewletê biketin. Yanî bo bo kesê destnîşankirî bû ne bo xwendevanî giştî bû. Ekîd, ekîd yanî ev e bû Ev e çawa tête dîtin? Xwe ev e dê çarçoveyekî bêjin diktatoriyet vê çendê nerîna min afirînîtin. Yanî eger edebiyat bû pêgîr hingî edebiyat wayê xwe ji dest det. Çunke Roman Jacobson dibêjîtin em li rastiya digerîn, em li hizira nagerîn. Mebesta wî ku kafnivîskar Çi heye û çi bêjîtin hunerîbûna wî di kêrê de ye, edebîbûna wî di kêrê de ew girîng e, ne ew peyama li pişt wê çendê Belê kak Dilêr her çende tu xwendkarê masterê di biyavê ziman û kulturî, çandê de ewa te amaje pê dayî. Niha nivîserê kurd bi giştî. Belê. Em heger bijin roman wek nimûne. Bo kê dinivîsit? A rastî jî bo xwendevanî dinivîsit yan jî bo hindek kesit ku ku gel car rexne tê dikin bo çîneka bijareya taybet? Ekîd yanî mamosta yanî hebûna aîdolojiyê ciyawaz di nava edebiyatî de li hemî devera hebûye. Bo nimûne em rêbazên edebî yên Ewropî bikeyne mînak. Sîmbolîzmê an parnasîzmê bo texeka civakiya destnîşankirî tate nivîsan. Bes bi nerîna min edebiyata kurdî ta radeyekî sinordarkirî ye û bi nerîna min bo tevaya xwendevanî tête nivîsandin. Boçî? Ji ber ku heke te gelek xwendevan nebîtin, xwendevanê te yê sinordar bîtin, wî demî te ciyawazî di navbera xwendevanî jî de nabîtin. Wek di mewda wê vekolînê de ew çende bi we diyar be ku madem nivîserê kurd bû û civakî bi giştî nivîsit, rengvedana wî berhemî li ser civakê hebûye? Xwedê ekîd ev ev rengvedan dê çawa peyda bît? Mamosta yanî eger me xwendevan î sinordar bît ew rengvedan dê ya kêm bît. Belê eger xwendevanê me gelek bîtin û sazî gelek girîngiyê vî vî biya vî biden, Ekîd ew tişte dê diyar bîtin, ev ê nivîskarî peyama xwe viya bigehînîtin. Belê kak Omêd dîsa em behsê wê çendê bikin ku niha li cîhanê ji hemî janrê te debî pitir roman pir rewaçtir e. Belê. Yanî em şê bêjin rojava tête gotin ku roman boye diyarde, roman xwendina wê boye ferz. Aya di civakê kurdî jî de an civakê rojhelatê bi giştî roman gihaye vî astî ku ku Ser janrê diyet edebî standibin. Eger em berawirdiyekê her nimûne bajarê Duhokê. Ne, ji ber ku encam diyar in. Ev encamê di Rojhilata Navîn tê re derbas bûyîn ku diyar in nebûye diyarde roman ji xwe. Li li roj li Ewropa li roj li Rojava roman bûye kultur yanî bûye diyardeyek girêdayî bi jiyana wan ya rojane ve. Yanî kesê ku romanê li li Rojava bixwîne helbet dê kesatekî azad hebit. Li vêrê roman het heta nûken çemkê roman bes nav nehate naskirinê. Hem di çîna rûşenbîra de û hem di çîna mirovê normal de. Gelek caran me li Zaxo me çalakî dikirin, em me diviya min girtiye em lafîtekê yan jî reklamekê bi dîwarê ve daliqînin. Da ên li me kom de bijin ev çi me digotê roman. Wextê me digotê roman yanî bûyî pirsekî gelek mezin bî roman çi ye? Mija gelek caran jî hema min digotê em herin çîroka dirêj e. Kak Umîd ez heger te ketkim tu amaje bida ku çîna rewşenbîra gelek şiwan têgehê roman nas nakin. Heman dem de romanê 200 300 laperî têne nivîsin. Yanî wexta ku tu têgehî nas nekî tu çawa çi xwe 200 300 lapera de bidî. Mamosta helbet kesê ku karekê bike divê dîvçûnê bike ji ber ku roman ne wekî çi janrên din edebî ne, pitir girêdayî ne meseleyê lojîkî û mantiqî. Di kurtirîn pênasa romanê de roman lêkolînekî hunerî ye. Dema ku ez hes yanî romannivîsek divê nihêniyekî nihêniyeke li ser felsefa wicûdê yan jî nihêniyekî dîrokî yan jî nihêniyekî civakî aşkera bike pêtiviye lêkolînê li ser wî ser wî babetî biket û û mesela mesela roşenbîrûbûnê di di girêdayî kesê ku romanê binivîset helbet divin medenê xwe nas biket ew çed nivîset ji xwe nivîsandina wî bica ew çidbit çidbit janrê romanê de şehreza bit ji xwe romanivîsîn ji bilî ku pêtiviye li ser binema û teknîkê romanê şehreza bin hemî kes neşên romanê binivîsin Eger hemî kesê roman nivîsîba da rexnegir kesên êkane bin ku roman nivîsîban. Ew ne ne merc e. Lê merc e ku romannivîs bizand roman çi ye. Belê, Kak Umê dîsa nivîserekê Duhokê dibêje me roman nîne. Belê. Çunkî roman nebûye diyarde, roman nehatiye praktîkirin di jiyana rojane de. Tu li gel vê çi? Belê mamosta, ez li gel vê boçûnê me û encame diyar in. Lê dema ku dibêjit roman nîne, vêca ev ev têgehe xeletê hatî famkirinê dev hevala û dev kesana. Roman tê nivîsandinê bûyî civakî. Yanî li goreyî em neşên romana fransî û romana kurdî gelek berawird bikin ku her du êk azda bin. Ne. Romana kurdî bi kurdî kurda tê nivîsandin, romana fransî bi fransa tê nivîsandin. Lê weke diyar de helbet nîne û me roman çapa duê ez bawer nakim li Behdînan. Eger hat bidkirinê ji min pêzanîn ser nînin, heya niha çapa duê nate çapkirinê û eger bes nivîskar xwe bixwînin, nivîser tenê bixwînin, berhemê wan sîkê de namînin. Lê ew jî naxwînin. Yanî nivîser naxwîne. Naxwîne. Eger xwendiban da berhem bo çapa duê û çapa sî Tu nabînî ev karesat e. Belê çawa? Yanî nivîskar karê karê nivîskarî çi ye? Bixwîne da tiştekê pêşkêş bike. Heger tu nexwînî tu neşî tişta pêşkêş bikî. Diyar e kanî ye. Kak Dilêr ez bawer im sîmbol di romana Rojên Êtûn de ya romanivîs Kovan Sindî. Di amaje bi sîmbolîzmê de ye. Aye Gelek caran serdemekê sîmbolîstê tevkarîna ji bo dema ku neşet azad amaje pê bide dîsan di aliyê hunerî de. Yanî bi giştî sîmbolîzm hem wate bo wateyê tê tevkarînan hem jî bo aliyê hunerî. Aya te vekolîn ser vê sîmbolîzmê kiriye. Vekoler çend şêt xayeta durista nivê serê wî berhemî wergirinibûne. Sîmbol di romana Rojên Êtûn de te yanî merema wî nivê serî dibit sîmbol tiştek bit. Wextê te vekolîn kirî tu gehiştê wê qenaetê ku merema te wî wek wek bi. Ekîd dema mirov babetekê te hilbijêrî di mirov dê carê seke dê ka mirov dê çend xwe wî babetî de bînîtin. Êk ya duwê jî dema mirov ew vekolîna min girtî dest nîşan diketin jî çi encam mirov digihte çi encama ew jî gelek girîng e. Ya duwê jî ew tişt tê nîbît. Ekîd Sîmbolîzm am jî bêjin bizava sîmbolîzmê ne bizaveke nû ye belku her di serdemên kevin de em şên bêjin li serdemê Misiriya û Hindiya û heta digihe Gêrîka û Latîna heta dibîte rêbazeke edebiya serbixwe. Ekîd ji ber ku miletê Kurd yanî bêjin miletekî bindest bûye nekarîne nivîskarên Kurd rastewxwe carê derbirînê ji ji wî tiştî biket ewî wî bibêt her girêdayî saykolojiya wî bît an girêdayî giştî saykolojiya miletê wî bîtin. Ew êk ya duwê jî lanên ayînî jî fakterê xwe hebûne ku nivîskar sîmbola di berhemê xwe de bi kar bîne. Gele cara civakî girtî weke nivîskarî gele cara vê tişekê bêjît bes neşêtin. Neçar e. Kak Dilêr, ez ê pirsekê kim lê em ê bersivê piştî vê peywendî wergirin. Tu amaje bidî ku gele car nivîserê kurd ji bo tirsê hem bo aliyê civakî ayînî. Aye niha ne dem e ku nivîser xwe ji van. Pirsên an ji van qeydê tenê rizgar bikir. Nivîser hem azadiya xwe ragihînit berî ku berhemê ragihînit lê piştî em peywendiya Evîn Xanê wergirin. Evîn Xan kerem kir. Êvara baş berê çawan hê baş î? Êvar baş ser çawa gelek xêr kerem kir. Xêratê namê vanê te jî dikem. Spas navê wan. Rastî sebaret babetê te nivîsîn û ramana kurdî li başûrê Kurdistanê heta çend radê pêş Evîn Xan edebiyat bi giştî, edebiyata kurdî bi giştî roman, çîrok, dîsan helbest lê roman taybetî te çi ev edebiyat giştî te çi pirsyar, pêşîne, rexne heye? Xwedê me rexne heye li seranserê başûrê Kurdistanê. Belê. Min li nivîsînê an ramanê heye, min li xelkê xwe yê heye. Hîç berçav negirtiye. Em bi xwe Kurd çendîn cara nexweşî û ewiyê dîtî. Em bi xwe raman û nivîsîn û kulturê xwe berçav nagirîn. Wekû bo nimûne em kulturekê we de dîn bo nimûne eşayîr. Wekî eşayîrekê bo nimûne dever dever hesab e. Îca wekû hawlatî me ez berçav nagirim. Xwe rexnê lê digirim. Wekî ez keseka Kurd xweş dam bi xwe dadimînim. Çimkû wekî gencek mirov Min bi ramanê berçav nadîtin. Evîn Xan eger ez pirsekê cenabê te bikim eger tu bixwînî te mutalaa xarice bit. Şi'rê, çîrokê, romanê heta stranê kurdî tu weko jinek tu xwe tu wan berhema de dibînî? Derbirînê ji kesatiya te jiyana te rojane dikin? Bo nimûne dubare bike zehmet nebî dengê te. Min got tu weko jineka kurd ev berhemê têne belavkirin çi şi'r bit, çîrok bit, roman bit heta ku ku stran tên belav Tu weko jinek, tu dibînî ku eve tebîrê ji waqe'ê kurdî dikit an jiyana te ya rojane? Welayî belê, bi nimûne ez dibînim bes hîç ez nav çendî ez hekî piçek ne ekî jin. Jin taybet e bes hîç taybet e jiyanê de. Bes xwe ez nabînim çendîn car ez hevalê xwe dibînim dewrûberê xwe heza wan nivîsîn û yan xwendineve ya bes malbat yan bira yan bav girîngî pê nadin. Çendîn can çîroka hindek kesa hatiye nik min a nivîsî yan bêşê belav keteve bes malbat girîngî pê nade tu Belê. hew kuştin yan hew kur kar pê dike. Belê Evîn ji Barzan gelek spas ku tu digel me da beşdar bûyî bi hêviya rojê dibê jî em guhdariya pirs û boçûnê te bikin. Belê kak Dilê me amaje pê da ku nivîser ser azadiyê dinivîsin. Çend giring e ew bi xwe azad bin. Madem vî serdemî de bi taybet serdemê em bêjin ewlemê, serdemê sosyal medyayê, serdemê romana kiça bajêran nivîser çend pêdivî azad bin berî ku ser azadiyê binivîsin. Belê ekîd yanî pêgirîkirina nivîskarî ta radeyekê ji dahinana wî tîn te xwarê. Yanî eger nivîskar ta radeyekê bêjin yê sinordarkirî û sansorkirî bîtin neşêt afirandinê bike. Ji xwe nûke jî wekî me gotî jiyan pêş ketiye. Nivîskar azad e her tiştî bijî. Lê şertekê ku nivîskar wan sinorên heyn yan jî ew qiyemê heyn ew ê vî serdemî de pêgirî pê dite kirin nebîtin. Ev e dîbîte eger hindê ku nivîskarên baş bihên afirandin, berhemên baş bihên afirandin di heman dem de jî xwendevan tên afirandin der encamê azadiyê. Lê heger azadî nebe nûke îro nivîskarek bêt redda dînî biket yan jî redda hindek pîroziya biket wî demî ew berhem Ta radeyekê nayête pejirandin. Ev e jî kêmasî ye. Ev e jî yanî. Kêmasî ji kê ye? Ji nivîserê yan jî ji xwendevan ye? Kêmasî ji astê hizirî dest pê diketin. Astê hizirî yê civakî yê komê. Ev kêmasiyet wî astî de dest pê diket. Nûke îro ke kesek romanekî bi afirînî tin tu wêrê de bigirtî red dihandek pîroziya bike çêdibî sedê dî dê propagandekî ye ku ew berhem neyête xwendin. Ev e jî gelek gelek lawazî ye. Mixabin ev çende jî di nav Me dadê de dîtin. Belê kak Dilêr di biyavê karê te de taybetmendiya te de master di biyavê ziman û kulturî de nivîsîna nivîserê kurd çend şiya pêgîr bit bi zimanekê her çi ne bit nîzîk standardkirina kurdî dîsan parastina ziman û kulturê kurdî di nava berhemê xwe de. Xwe rastî jî ev pirseka geleka giran e yanî bersivdana wê jî dî biçekî ev zehmet bît. Ekîd yanî Çêkirina zimanekî standard taybetî bo nivîsînê yan jî bo ragihandinê karekî gelekî girîng e. Yanî bibêjin îngilîzan, em bibêjin ereban, em bibêjin Fransa xwe ji vê prosesê qurtar kiriye. Lê mixabin di nava hem dê bêjin di vê herêma biçûk de jî ev tişte nayête dîtin. Yanî nivîskarê devera Soran muhawile diket. Devoka xwe li ser herêma Behdînan pitir bisapînîtin. Ev e jî li wê demê lawazî ye. Belê ez ê yek tişt amaje pê kem li Bakurê Kurdistanê ev tişt e nayê dîtin. Ev tişt e yanî bêjîn destpêkê prosesek dest pê kiriye ya standbûna standardbûna zimanê kurdî ji layê edebiyatê ve. Her çend e çewtiyê ji layê rêzimanê ve dêne dîtin. Lê ji ber ku bi sîstembûn ewan ev prosese dest pê kiriye ez bawer im dê necaheteka mezin înin û li herêmê jî pêdivî ye ev tişte bête kirin. Belê bi nerîna min tiştekî bi zehmet e jî. Belê kak Umid careka dî roman eger em heta niha gazinda wê çendê tê dike, pirsa wê çendê tê dike, danûstandin tê dikirin ku roman çîrokek dirêj e yan ne? Aya bersivek vebir bo vê heye? Mamosta belê. Ji ber ku çîroka dirêj taybetmendiya xwe heye. Ew çi taybetmendî ne? Taybetmendî wê pitir dema ku em bêjin çîroka dirêj pitir dikeve çarçovê hizra kevna edebê devkî de. Me çîrok heye dast ya Rûstemê Zal çê dibit 300 400 laper bet. Yan jî heker heke hindek çîrokê teyîn bi bi izbuan bi mehajik tên tên gotinê xilas nabin. Lê roman cuda ye ji ber ku roman bajêrîbûn e. Me gelek roman hene di wekî romana Albert Camus Biyanî yan jî ya Pîremîr û Derya roman gelek kurt in. Lê belê heta nû kes ji danûstandin ser tên kirinê. Ji ber ku karekterê çîrokê û karekterê romanê jî cuda ne. Çîrok pitir dema ku em bijîn çîrok formekê dastanî serê me de çêdibe û dastan jî wênekirina civaka kevn a mirovatî ye û roman wênekirina civaka nû ye. Ji ber hindê hem ji layê cihî ve hem ji layê teknîka ve hem ji layê teknîka vegeranê ve çîrok û roman jî cuda ne. Di çîrokê de gelek caran girîngî bi cihî nayê danê, bi demî nayê danê. Lê di romanê de tu dişê cihî bi hûrbînî ser sekinê û demî jî de tu dişê ji xwe dema ku roman ser hilday li ser van biya va. Wextê roman hatî li Îngiltere sedê hevdê, sedê hejdê roman ser hilday li ser van xalay sekinîne. Taybetî teknîka de. Helbet ser weke roman ser nehate nivîsandinê janrê roman. Lê ji ber ku ew deqe, ew tekste ji ji wan deqan moderntir bîn û pitir girîngî bi teknîka de ji hingê janrekî serbixwe û nivîser hilda. Tu hem te romanek jî nivîsiya û hem master biyavê romanê de. Yanî du cara tu nêzîkî romanê. Eva niha navê roman Başûrê Kurdistanê tête weşandin. Belê. Kîş kîş wan e? Çîroka dirêj e yan jî fe'len roman e teknîka romanê bi tê de karîn e? Helbet gelek ji wan dikevin çarçovê romanê de û gelek ji wan dikevin çarçovê çîrokê de yan jî kurte çîrokê. Çimkî kurte çîrok jî yanî tişt heta 50 60 lapera jî kurte çîrok ew ew li dî pênasa klasîkan. Ya giring ne qebare ye, ya giring teknîk e, ew teknîka nivîskar bi kar tîne. Lê belê di heman dem de jî heman dem de jî roman weke janrekî Mezin, ji ber ku yekem janr e ku hemî janrên dî yên edebî di nava xwe de hembêz dike. Û ev e ji bo çi dizivirit? Ev e ji bo wê bo wê berfirehî û zemîna wê ya mezin dizivirit. Dema ku me navê em navê romanê dibihîzin, helbet yanî qebarê pertûkê mezin tê pêş çavê me. Lê di heman dem de nûke romana kur jî tê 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 xwendinê û heta niha jî nîqaş ser tên kirinê. Û ez vê nabînim. Heger em behsê karaktera kesên ku di nava roman de cem şi bijin qahremanê romanê bikin. Gelek cara ew rexne ji tê te girtin, pitiriya romannivêsê kurd karakterên wan ê di nava romanê de derbirînê ji kesatiya wan dikin. Aya ev e enaniyetek e yan jî nivîserê kurd hind pê çil bi neşê zêdetir derbirînê ji kesên dî bikin? Mamosta xwe dema ku em bijin karakter, karakter û kesatî du babetek jî cuda ne. Karakter sîfatên wî kesatî ne. Wekî karakteriya merd e, mêrxas e, tirsonek e, xapînok e. Helbet dema ku romanivîs berhemê xwe diafirîne yanî hêvênê kesatiya xwe li ser gelek karaktera dabeş dike. Ev e jî proseseke hemî kes, hemî romanivîs ez bawer im dema ku mirov berhemê wan dixwîne û mirov jiyana wan ya ya borî wan dixwîne di sekê jiyana wî Gelek nêzîkî karakterî wê. Yekî ji wan romanivîsê mezin Dostoyevskî yanî jiyana wî û karakterê wî gelek ciha wek hev in. Û di heman dem de jî em li ser çi sekinin ya ji min ve da baştir bit em bêjin gelo me me Kurdan yan jî me me karakterê Kurd heye heta nûke bû nimûne wekî Raskolnîkov û wekî Pişkovê Notre Dame û yan jî wek Oliver Twist Twistî ku ev ê tevî bîne sîmbolek alemî, bîne sîmbol di di romana cîhanî de. Gelo me heta nû keşiya em girtiye em karakterê Kurd ava bikin ku li gel me zindî be. Em li gel bin, em em dema em li ser cadê bimeşin hinde cara em hest bi muanatê wî bikin. Ev e girîng e. Helbet romana taybetî Behdînan ji ber ku ez behsa roman kurdî bi giştî ez neşêm bikim. Eger em biçin ya Bakur lê ya Behdînan karakter wî şêweyî nehate avakirinê ku li gel min bijî. Yanî yekê ji mercên serekî yên yê ku rexnegirek dibêjit eger roman serkeftî bit ji karakterên wî diyar e. Ew divêt karakterê xwe di waqeyê de zindî biket. Û ev e jî ki dîtina min heta nûke çênebûye lê wê watayê nade ku çênabit belê dê çêbit û roj bi rojê dê roman pêş bikevit û roman jî girêdayî ye bi jiyana me rojane ve. Hindî em di bazinekê de bin, hindî em di civakekî tengbîn de bin, romana me jî dê li dor wê xelekê zivirit. Lê dema ku astê takekesî û astê civakî û astê siyasî û astê rewşenbîrê pêş ket, bi otomatîkî. Pêşxistina vê astê erkê kêm e. Mamosta pêşkeftin eva proses e. Proses girêdayê bi hêz. Raberên wê prosesê kî ne? Girêdayê bi hêzê ve. Hêz dişit hemî kara bikit. Bo nimûne di dengdana de eger romannivîsek xwe berbijêr bikit û eger kurê axayekî xwe berbijêr kir, Helbet em dixuya ye ku civaka me de dê kurê axayê te Belge hebû ji Belê belê ev e li ser hêzê ye. Hêz giring e. Eger romannivîsî yan jî rewşenbîrî yan nivîskarî hêza xwe di civakê de dît, helbet şêt bandorekî bandorekî bilez biket. Lê eger nebînit helbet berhemî wî di wekî gelek caran ku dê tenê dê ji çapê derkevit û wekî dê çi bahê xwe namînit û ev e jî girêdayî ye bi rewşa siyasî gelo siyaseta me çend çend maf da nivîskaran. Çend şiya piştevanê nivîskar bike, çend nivîskar defan girîng in û bi me di van dengdanê çûyî de bi me diyar bî mamostayê zankoyê û beramber kurê axayekî yan jî beramber kesekî dî ku xwedan hêzekî aborî û hêzekî eşayîrî encam diyar in ji ber ku siyaset hemû tişta li bêjingê dike. Kak Umêd heger em ê pirsarî jî bikin di dîrokê de nimûne behsê Rênisansê bikin Nehdeyê dîsa behsê şoreşa Fransî bikin şoreşa pêşesazî Oktoberê Pitiriya wan raberê tu yê nivîser bûn. Belê. Nimûne şoreşa Fransî Jean Jacques Rousseau. Mamosta. Mamosta. Yani bo bo peyrewek ji bo şoreşê. Aya nivîserê Kurd dê şêr vê bike. Mamosta nivîserê Kurd kengî dibe dib erkê Jean Jacques Rousseau rabit wextê miletekê wekî Jean Jacques Rousseau hebit. Li wî demî miletê Jean Jacques Rousseau wisa ava kirîbû? Belê mamosta ji ber ku ew xwedan şaristaniyet in. Ew miletên serdest in. Miletên serdest û miletên bindest derûnî û saykolojiyane jî cuda ye. Dema ku em vegerin li Don Kîşot yanî Don Kîşot baştirîn nimûne ye. Di Îspanya de wekî ka çawa Encîl tê çapkirinê, Don Kîşot wisa dubare û sêbare tê çapkirinê. Lê eger em bêjin yeke mamostayekî mezin wekî Ehmedê Xanî yan Melê Cizîrî di pêşangeha nîvdewletî de ev sala çûy min hindî viya ez berhemekî wan bi dest xwe ve bêxim, berhemê Xanî û Cizîrî min nedît. Ev e bo çi zivirit? Ev e bo bo civaka me ya nivistî û civaka me ya sava zivirit. Eger hat û civaka me pêşketî ba, eger hat û civaka me qîmetê van nivîskara, van edîbazanî ba, em dot qonaxekî di bin. Heta niha peyama peyama Xanî ne negiha me. Gelo gelo çend kes ji me, çend malbat ji me dîwana Xanî di mala xwe de heye? Ev e hemî pirs in. Wextê peywendî di navbera nivîskar û civakî de nebit, hingê paradoksek mezin di navbera her duka de çêdibit. Herêk herêk berev cemserekê ve diçit û cemserê veqetiyayî jî Civakeke anarşîst peyda diket û gêleşikî peyda diket. Romanivîs eke wekî çi me romanivîsên gelek baş di vî civaka xwe de hebin. Gelo berhemên wan hatine xwendinê, carekê hatine xelatkirinê, erê dişên dişên civakî de weke take kesekî normal bijîn. Belku gelek caran ji kar û ji kar û qelemê xwe poşman bûne. Bo ji ber ku jiyana wî jî jiyana wî û ya ya karkerekî normal yan jî ya ya şivanekî yan jî wek yek wek yek dimeşit. Ev e çi peyda diket? Ev e hingê needaletiya civakî û needaletiya rewşenbîrî diyar dike. Ji ber hindê eger nivîskarî hêz nebit, hêza destpêkê hêza nivîskarî çi ye? Gel e. Eger gel li pişta nivîskarî bit, nivîskarî çi ye? Bandoreke mezin in li siyasetê û li biyavên xwe yên rewşenbîrî bikin. Lê gelek caran nivîskarên me ji bo çûnên xwe poşman bûyne. Bo ji ber ku gelî bi xwe Hevdijiya wî yekî bû nimûne Dîkartî dema hizir û bîrên xwe yên yên felsefî dariştîn, eger Dîkartî şagird û qutabî û milet li pişta wî neba, ew ji da wek. Bes heman dem de kak Omêd gelek cara jî nivê ser toşî rexnegirtinê û heta kuştinê bûye. Yanî serdema de Aristo, Sokrat û heta gelekê dî Diotelmeherî, Diogenîs yanî ev ji hatine derê xistin. Yanî aya nivîskar erkî wî ye ku ew ji wekî paşayekê bijît yan erkî wî ye jiyaneke wekî paşa bo xelkek dî peyda kir. Mamosta her dîsa ve jî em vedigerin bo wî kulturî. Ew kulturê em girtî dema ku Sokrat Sokrat birî dadgehê wî serdemî Sokratî çiya xwe xwe parêzet. Lê dîsa ve ji qutabîyên wî şagirdên wî gotê tu dişê nûke ji em dişên te qurtal bikin lê Soqratî qebî nekir. Tenazil ji mebdeî nekir. Nekir. Bo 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 tenazil li mebdeî. Ewî viya fikra xwe belav bikir. Lê di heman dem de ji ew kê Soqrat zindî hêla? Kuştina wî Soqrat sax kir. Û kê û û û û Soqrat xwedanê xwe kê bî? Xwedanê xwe û civakeka pêşketî bî. 500 600 şagirt hebîn şan Soqratî qurtal bikin. Lê kî tişt heta siyasetmedarê me di biya vê siyasî de û xwedan pêgehekî mezin e, gelek caran ji bîr û boçûnê dixwe ser xatira min girtî mirovekî dîndar yan jî ser axayekî ji bîr û boçûnê dixwe lê vedibin. Em ê vê komenta te bikin bersiv bo Kak Dilêrî. Kak Dilêr dema ku kesekî normalê wek hûn bînit nivêserek şev û roj behsê azadiyê dikit, behsê wekheviyê dikit, behsê rêzgirtinê dikit lê nivêser jiyana xwe rojane de wê çendê peyrew nake. Nimûne behsê mafê jinê dikit lê jina xwe li malê diqutit. Ev e dê hingê çi qenaetê bo min çêkit ku ev çûn berhemê tû bixwînin dê çi kar tê kirinê li min bikin. Ma ne giring e ew e nivêser nivêsit pêgîr bit bê. Ekîd yanî bizavek li vê demayiyê li Ewropa hate kirin yanî got pêdiviya ciyawazî di navbera kesatiya nivîskarî û berhemê wî bête kirin. Lê bi nerîna min ev nêrîne çewt e. Boçî çiku gelek cara yanî heke mirov amajê yanî edebiyat bi xwe def min serwerî ye. Edebiyat def min rênîşandan e. Ji bo hindek hindek tiştên durist yanî arastekirina gelî ye bo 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 hindek armanca. Lê eger nivîskar ew ew dibêjî pêgîriyê vê çendê neket ev e tawaneka gelekî mezin e. Ji ber ku ew bo çi dinivîsî ewî çi mebde pê heye lê lê ekîd ewî armanceka vê çendê heye. Bes eger ew pêgîr nebît wî demî hevdijî peyda dibîtin û ev e jî xirabî dê li ser astê wî yê dahenanê vegerîtin. Tu nabînî ku ev e êk ji wan e gera dema gelek car hema piserê kî ji nivêserî bike dibêj xwendevan nîne. Lê xwendevan jî bêje nivês pertoka baş nîne, nivêserê xwedan helwîst nîne. Yanî wextê te pertokeka ew pertok nebit ku heza xwendevanî pir bikit. Te ew helwîst nebit yê ku ku xwendevan ji te çaverê dikit. Dê çawa bo xwendevanî biya qudwe nimûne me behsê Sokrat kir, tenaze ji mebdeyê xwe nekir, te jê hedan lê ma zêndî. Belê. Aya ve çend giring e ku ku xwedan helwîst bi. Ekîd ev e gelek giring e. Ez ez şaş nebim di rexneya civakî de pile êk xwe yekî dibêjin nivîskarî bi raber didanîtin. Raberî civakî didanîtin. Yenî ew çêt arasta miletî berev her tiştekî ve biguhorîtin. Lê mixabin carekî te gotî ev çende ya hey nav nav civakê me de. Belê kak Omêd em behsê mijareka dî bikin her girêdayê romanê ku niha wekû diyardeyekê lê hatiye. Pitiriya cara civakê şi'r û ereb hem nêzîkî yek bûn, dîsa kurda jî vê dawiyê astekî gelek zêde şi'rê dinivîsin. Aya boçî pitiriya kurda şi'rê dinivîsin? Teman dem dest pê pirsê bikim ku gelek carê ji dergehê edebiyatê şi'r bûye. Lê niha berev diyardebûnê çi dergehê edebiyatê bo gencê kurda bi taybet Duhokê bûye roman. Aya roman Hin dibsanehî ye yan ew ew dinivîsin na roman e tiştek dî. Mamosta derbarê yanî du pirs in û pirsên çekî sext in. Li gor wan teoriyan yên ku te dît helbest yan ku şi'r destpêka hebûna mirov dema ku mirov yê derbirînê ji zatê xwe bike ji sirûştî û ji wê hêza veşartî bike bi zimanek pena bo zimanekî hunerî bûye û helbest peyda bûye lê hêdî hêdî bûye janrek û diyardek û heta serdemê Erostuyê hatiye hatiye hunerkirin û yan jî hatiye tûrekirin. Lê dema ku em dibêjin roman û şi'r di di rexnegir dibêjin ku şi'r yan hozan wêneyê kuştukalî ye, civaka kuştukalî ye. Yanî te dît stran berê stran dema kar dikirin stran digotin û yan jî dema bîkek veguhastiba yan jî dawetek kiriba bi helbet bi bi zimanekî lîrîkî û zimanekî helbestî ev derbirîn nedikirin. Lê roman babetekî cuda ye. Roman tam berova jî şi'rê ye û helbet tevlîbûneka heye ji layê zimanî de. Ji ber ku divêt ew pexşana pê nivîsandin bi zimanekî hunerî bit da bişêt peyama bibit bibit araste bo gihandina peyamê. Lê di van dawiyan de gelek behs dikin û helbet ev bi serê min jî hat. Dema ku min yekem berhemê xwe me çap kirî ji ber ku yekem berhem bî û hem serederîkirina gel temenî ez dibe ku ez ji derveyî ew ê tûşê rexna bûme. Lê ez dibêjim yanî roman girêdaye meselên rûşenbîrî û meselên felsefî û meselên civakî û divê gelek caran karakterekî de dê bi doktor. Karakterîke karakterek te belkî dînekî civakî bit, karakterek te belkî jinek bit di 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 arîşeyên mezin de divê tu kesatiya wê nas bikê, divê tu babetê xwe nas bikê û ew babetê tu çi. Tu çê nav da ne bes vegêran e. Dema ku em dibêjin roman hunerê vegêranê ye ema ez dê tiştekê bêjim ku bo xwendevanî xweş bit û guhdariyê bikit nexêr berovajî helbet vegêranê Karîgerîkê mezin li ser sergihandina peyama nivîskarî heye. Lê belê roman di babetê xwe de gelek kûr e. Yanî Min vê tezê pirsê dubare bikim çimkî ez bar wextê me berev dawiyê çit. Eva niha li Duhokê an jî li Herêma Kurdistanê li Başûr peyda bûye ku genc bi romanê dest pê dikin. Tu dibînî diyardeka saxlem? Ne mamosta ez dijî vê diyardê me bila dest pê biket lê bi destpêkeka saxlem. Dîvçûnê biket genc. Li gorî li gorî astê wan berheman? Mamosta gelek ji wan ne roman in, nanin qelemdanê roman. Ez nabînim roman ji ber ku min lêkolîn belkû li ser jiyana wî jî kiriye, min lêkolîn li ser berhemî wî kiriye ka çi nivîsiye. Nabit roman û ev diyardekî gelek xeter e. Di weke helbestê lê bit em ji vê çendî tirsin û divêt rexnegir ser vê çendî sekine. Kak Dilêr Dawid ez barim ka komîda me jî bide divêt rexnegir an vekolîn ser bêt kirin. Erkê erkê we taybetmendî we vekolîn e. Divêt çi li ser we pêtiviye niha kak Omêdê dibêje Nabit ku eva tê te nivîsîn ji romanê dest pê bike gelek ji wan nayêne qelemda roman. Divê çi çi ser we pêtîvê hîn bikin hîn çawa wan kesa tê bigihînin ku ku roman ne hin dibistanê heye tu tu ji romanê dest pê bikî. Ekîd mamosta yanî rexnegirekê baş nivîskarekê baş berhem tînîtin. Bo nimûne çunke rexnegir hindek yasa û rêsan danîtin beramber wê nivîskar li dîf wan binema çîtin. Eger evroke sansor an jî bêjin. Rewşa rexna kurdî bi kurdî çawa eger kurdî bi nerîna min ne hind baş e. Bi rastî jî ne baş e. Bo çi heke rexne kurdî baş ba mînakekê bînîn em Googleî bikeyne nimûne. Nivîskarê mezin ê Rûs dema berhemek nivîsay wisa rexne lê hat girtin hemû berhemê xwe sotin. Bo çi? Ew çi bû ev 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 çende bi serî wî ne ekîd rexneya tund bû. Lê di heman dem de ewan rexnegira Googleek ava kir ku evroke hemû dinya û berhemê wî bo hemû dinyayê hatîne afirandin. Lewma jî ez bibînim pêdivî ev e kolîn yanî bêjin piştbestineka madî bo bête kirin da ku ew jî bi karê xwe bi diristahî rabin yanî ne her nivîskarekê bêt me îhtiram bo her kesekê heye li ser berhemê xwe binivîsît roman yan jî çîrok. Belê kak Omêd Segvan, bar wextê me bi dawî hat, min dixwast ez pitir civata we ba me peyva xizmeta bînera kir ba edebiyata kurdî û romanê. Lê peyva te ya dawî eger min pirsek ji te nekir bit bixwazî bêjî. Kurtî. Helbet peyva min a dawiyê em dibêjin ku êdî bes e divêt em jî girîngiyê bi astê takekesî bidin û girîngiyê bi biyavê romanê bidin û girîngiyê bi vekolîn û meseleyên çandî bibin û ji xwe milet bi bi xwendinê pêş dikevit û milet bi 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 xwendinê dibin dewlet û ev qeyran û ev nexweşiyên em niha tê re derbas bin hemî encamê wê nezanîna me ye û dûmahîk peyva min spas bo stafê bernameyê ku sazana vê vê dîdarê û her wisa destxweşî li te dikin û her serkeftî bin. Xizmet in. Kak Dilêr eger te tiştek mabe. Belê gelek spas bo kenalê Badînan Sat bi rastî dibînim kenalek pêşketiye û girîngiyê bi texa genca jî gelek det. Tunê min êk daxwazî heye ku careka dî dezgahên weşandina pertoka li Duhokê dest bi karê xwe bikin bi rengekê çalaktir û gelek spas. Belê Omêd Segvan romannivîs hem jî xwendkarê masterê di biyavê romanê de. Dîsan Dilêr Dawid Fetah xwendkarê masterê di biyavê ziman û çandî de. Gelek spas ku hîn mêvan bûn pê hêviyê me xizmeta we kir bit û me her siyan jî xizmeta bînerê Badînan Sat û edebiyata kurdî kir bit. Belê bînerên hêjayên kenalê Badînan Sat wê hêviyê me ya ku me pêşkêş kirî jêderek bit ji wan jêderên ku hîn rojane mifay jê werdigirin dîsan meşiya bit ta radeyekê her çi ne bi dilopek ji deryayekê xizmeta edebiyata kurdî û rewşenbîriyê bi giştî kir bit. Ta bi hîno xelekeka dî û babetekê dî Kurdistaneka aram û avedan, edebiyat û rewşenbîriyeka saxlem, takekê saxlem. Xatira we.